Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn carek adî em û hîn geştîn ev êk ji boî pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane radbîtin mêvandariya kesanekî yan em bijîn çend kesana bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin ser babetekê ku ew giftûgoye çi ya rojê ve girêdayî bîtin yan jî em bêjîn zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê ve. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştevî ev rûkem rabûyne mêvandariya Doktorê zor berêz Doktor Azad Ehmed Xalid, mamostayê zankoyê û rahênerê êketiya gorepan û meydanê. Anehiya Xwedê dê ev rûke babetê me çi wî dil ser werzişa gorepan û meydan. Çend ev rûket az de, çend berev pêş çûye, çi wek kiriye em bêjîn ta radeyekê ku ev werzişe mabîte li cihê xwe heman dem de dê behsê rolê xwendingeha xurtkirina vê werzişê de çend ta harîkar e ku ev werzişe berev pêş ve biçîtin. Hejmareka diya wekî va pisyara anehiya xwedê me yên amade kirîn dê li diktorî hêne kirin. Hînên hêja û berêz jî şêne bi rêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin her pirsyareka sebaret babetî hewe hebîtin hîn li şêmgehîne diktorî Lê wekî her car ez ê daxwazê li cenabê hewe kim ku her berêzek û bînerekê peywendiyê me diket, bila ji babetî dernekevît bo yekê pitir xizmeta bernameyê bête kirin. Diktor Azad destpêkê cenabê te gelek gelek bi xêr bê ser sera ser çava ev rû keb û êvara Badînan. Ez jî spasiya we dikim bo vê mêvandariyê û înşallah em şên xizmeteka geleka biçîk bigihîne bîner me xoştivî û İnşallah. Mifayekî bigihîne. İnşallah. Doktor cenabê te wekû şaraza edvî em bêjîn biya vî de biya vê werzişa gorepan û meydan. Evrûke li parêzgeha Dihokê yan em bêjîn seranserî Herêma Kurdistanê em ê lêk vekin. Herêma Kurdistanê parêzgeha Dihokê. Cenabê te çendî lê razî ye? Tu dibînî çend di az de ye? Çend lawazî tê de ye? Em ser astê parêzgehê bafîn yan ser astê Herêma Kurdistanê. Heyne parêzgehê paş. Bi rastî eger em behsî behsî giştî bikin. Belê. Ez şên bêjim guherîneke mezin çêbûye taybetî va çend sal di mahîkê de. Belê. Bes rastiyekê divê em bêjin ku behra pitira ku van pêşkeftina ketinê layê Silêmaniyê bûye û Hevlêrê heta radekî ser astê kiçan. Ser astê parêzgeha Dihokê rastî paşveçûnek berçav heye ev e mawê du sê saleke. Çunkî her çend berî sê çar sala me çend yarîzanek hebûn li parêzgeha me bi xwe parêzgeha Dihokê ku em şiyayn van yarîzana bigihîne astê hilbijartiyê Iraqê. Me çar yarîzan hebûn di wextî de li 2005 ez ê xelet nebim. Yekemîn kes ku şiyayî gehê te em hinde nimreyê hên nav gorapan û meydan dibêjinê nimrin erqam tehîliye dibêjinê. Qualifications numbers êk ji wan yarîzana Diyar Husên bû ku xwe havêtina êk gavî jî û xwe havêtina sê gavî her du ka şiya xwe bigihînte astê wan erqam tehîliye ku bişêtin navî çet nav lîsta hilbijartiyê Iraqê de her çend tu wî demî de bît Iraq beşdarî beşdarî gelek nebûne lew ma niha neşiya beşdar bît qaramaniyê ji derve de. Dî fîj de du yarîzanin dî sala 2007 şan erqam tehîlê bi dest xwe bibînin ew yarîzanekê xardana 100 metrî Wêran Ebdulezîz yarîzanekê xudan şiyan bû her hosa nediyar Ehmed Taha yarîzanekê xudan şiyan bû bi xweavêtina bilind ji koşeyê du metre xwe pavêştin û ew her du li qaramaniya Silêmaniyê Qaramaniya Iraqê bû ya Bakurê Iraqê. Rastî her du şiyan bi xwe nimra bi dest xwe bînin û beşdar bûn gel hilbijartiyê Iraqê di kempê wada li Tirkiya jî lê cihê daxê ku her dîsa beşdariyê ji derve nebûn. Li piştî wê bi du saleka yarîzan Hazim Mihemed Hesen şiya 400 asteng da nimreka tehîlî bi dest xwe bînin li Bexda. Ev e yarîzan me bûn bes piştî 2009 tanoke bi rastî me çi yarîzan nebûn nebûne gihne wî astî careka yê tir. Ser astê Iraqê ser astê Herêma Kurdistan careka dê vegerime ve nûke çendeha yarîzan hene yên keç rastî pitir kuran yani astê keça baştir astê kura ku bişên cihê xwe nav gorapan û meydana hilbijartî Iraqê de dirust bikin. Belê. Doktor, cenabê te behsê em bijîn parêzgeha kir, ewilî Silêmaniyê û Hewlêr. Cenabê te wisa diyar kir ku Silêmaniyê berayekê têt paşî Hewlêr, paşî Dihok li hemiya lawaztir e. Gelek cara kesana dê mêvan kin yan her cihekê dibîşte te giringî bi Dihokê nahête dan. Erê di werzişa gorapan û meydan jî de heman ev kêşe heye eva ku vê gavê cenabê te amaje pê kirî, boçî li Silêmaniyê yan Hewlêrê dê girîngî pê hête dan, boçî li Dihokê ne. Erê em bêjîn evên ku xwedan hizirên baş wekî cenabê te neşiyane wê bîr û boçûnê bigehîn newa kesa ewên ku bişên xizmeta werzî bikin ku Dihokê jî me gencê teyîn me xwedan şiyanê teyîn vêtin ev em bêjîn texa werzişê vêrê jî pêşkevîtin eger çi ne? Û madem heman dem de cenabê te behsê wa ku rokicên Dihokê jî kir ku şiyane pilên baş di demê xwe de em bêjîn dest vebînin. Belê. Ê bi rastî dest pê kim vê te ez diyar kim ku nîne bajareke li cîhanê xire heke behremend tê de nebin. Bes te pêtivî bi kesanan e ku şin wa behremend da bînine derê. Ê boçî astê wê li Silêmaniyê baştir e ji Hewlêrê û Dihokê. Çimkî li Silêmaniyê du sê yane hene hevrik in. Û her yariyeka her bajarekî de eke her yariyeka her bajarekî de bîtin eger yanek bi tenê wek serkêş bîtin û ew tenê yarîzana bi xwe wergirtî ya newergirtîn bi rastî ew nabîte handana wê çend ku ew yarî pêş bikevîtin. Handana her yarekê de ew bîtin ku sê çar yanek xwe sê çar yanek xwe li wê yariyê bikene xwedan. Da hevrikiyek peyda bêt, milmilaniyek peyda bêt nebe ser astê le'bê yariyê bi xwe, belku milmilaniyek ser astê yana ku her êk eger yarîzan berav xwe kêşa dê yanî bitekî dê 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 astê wê yariyê bilindtir lêt. Li Silêmaniyê bi rastî sê çar yanek hene milmilanî heye û pêşmergê Silêmanî ye û her wisa yana Sîrwan e û yana Serçinar heta radekî bes yê serekî serekî Sîrwan û pêşmerge ne. Lewra astê vê yariyê gelek gelek berev pêş pêş çûye. Eger em bêjin boç meten bayexdan meten Dihokê nîne bi xêr cihet heye. Em tîviya destpêkê behsî paytexta Kurdistanê bikin beriya herêmê bikin. Hewlêr xopa Hewlêr paytext e. Bes em nabêjin îhtîmam pê nîne. Belku em nabêjin yana xwe lê nekiriye xwedan. Heke nû ke Hewlêrê du yanek sê yanek xwe lê bikene xwedan Li sala 2004 û 2003 û 2000 heta şeşê jî yana Hewlêrê jî hebû, êk ji wa yana bû, yarîzanên gelekî bi hêz nav de hebûn. Çalak Ekrem sed metrî şiya bikete astê hilbijartî Iraqê, Dilzar şiya bikete astê hilbijartî Iraqê sed metrî de, bi 110 Aram şiya bikete astê hilbijartî Iraqê û ez dibînim yanî taybetî hinde yariyên taybetî yê heyîn li devera Kurdistanê li başûrê Iraqê nînin. Başûrê Iraqê bît xardane dirêj em neşin hevrikê li gel wa bikeyn. Hinde yarî heyîn em bît em neşin hevrikê li gel wa bikeyn. Bes ez bînim taybetî yariyên lezayetiyê ku xardanin kurt in, sed metrî bît û bi taybetî bi taybetî 400ê ez bînim me kesanin gelek gelek behremend hene. Zor can e. Doktor cenabê te di nava em bêjîn şiloveyên xwe de behsê kiç û kurî diketin. Gelek yariyan dê bînî, gelek em bêjîn yariyên werzişî dê bînî tenê rolê kurî em bêjîn pitir tête gêran. Nava gorepan û meydan de kîşik şêtin pitir rolê xwe bînît, kiç, kurit şêt pitir rolê xwe bînît, kîşkiş wa çi ciyawazî di navbeyna va herduka de heye ku bişêtin vê yariyê pitir bi hêz bêxîtin. Bi rastî ferq ferqe nîne. Çi kur bît çi kiç bîtin. Bes ya giring ev eştî ber min ke me gotî ka kî hene giringî bidêne va yarîzana va yarîzana xwe li va yarîzana bikene xwedan. Eger xwe li va yarîzana bikene xwedan ji têya ku ber min ke me amaje pê day ku me kur hebûne geşte ser astê hilbijartiyên Iraqê. Min divê di vê amaje bi tiştekê gelekê biçîk ji dem ku du yarîzanin nûke yê gelek gelek zîrek yê kiçit bajêrê Dihokê ne. Her du bo bo yanên Silêmaniyê dikin û bo hilbijartiyê Iraqê dikin. Ew jî yek ji wa Bejan Bejan Xoşevî. Li Dihokê bo Silêmaniyê. Belê bo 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 yana Sîrwan diketin û berî heftiyekê ez ê xelet nebim jî beşdar bo li Bitola Ereba li Eger jî ew in ku pîtedan nîne, wê rê pitir pîtedan e. Kes xwe lê nakete xwedan, yanî yane xwe lê nakene xwedan. Eke yane hebin ew bi xwe jî musteed in bo bajêrê xwe bikin. Hadi boçî çîte bajêrekê dî hinde qonax. Û nûke ew rabî rahêner wê helin Silêmaniyê rahêner tu xire li vêrê ne meqûl nîne. Tîvya mena êkê li vêrê hey serpeştiyê ser diketin. Rahênan tu diketin. Eger eger çawa dikete vî astî. Baş e êkê li vêrê em bijîn rahênanê dê pêketin. Boçî ew êkê em bijîn yarîzanên me yên Dihokê yan yana Dihokê neşêd wî kesî em bijîn xwe vegirêdet ku pitir em bijîn bête xurtkirin. Boçî dê bo bajêrekî dî me negot ne çi dijminîye me gelekî bes kiça bajêrê min û heman dem de kesan hebin rahênanê pê bikin. Boçî ew rahênane bo. Yariyên Duhokê jî nîne diktor. Bi rastî ez gelek serîh bûm îhtîmal e me çi dezgehet ragihandê jî ne negotbin û dibêjin bît nûke bejan bi xwe jî li pêş bernameyê bîtin ew bi xwe jî zanit îht bît ev e bo mawê salekê û pitir e jî heke bernameyên rahênanê bin û heke pîçekê jî ne gelek nêzî ve bes pîçekê jî serperişte wê heş layê min bi xwe ve bîtin ew bi xwe jî zanîtin her wek harîkar. Çike bi rastî rahênanet wê hate kolîca per eskola perwerda werçînîk me rahênan kirin. Ez li wêrê min tewacû me rahênanet xwe kirin niyet hilbijartiyê zankoya me. Li gel yarîzanat me yet hilbijartiyê zankoya hat rahênanet xwe kirin. Hez hez kir ku bernamek bernamek bûyî jî danim ştî çawa li gel yarîzanat me yet satmetiyê Kuran hel bername min min boyê danay û ya li ser çûyê bi rastî geşte ve asit bilind. Û ez nabêjim ku Min me ew kiriye betal nexêr çunkî bi rastî her betalek hebî tî veş mala babê xwe betal bîtin yê behremend bît heke kes kes kesê nayên ku yê ne behremend bît tu qaremanekî cê çêgey. Zor can. Em dê vê peywendî wergirîn dê vegerîne ve temamiya pisyara diktor. Kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed heger fermûy. Alo, endamê te baş. Baştir se serê min. Alo. Kerem ke kak Mihemed me haş te heye. Kak Mihemed fermû. Ez destpêkê bi xêrhatina lêvan diketim diktora we. Memnûnê te me, kerem ke bira. Bi rastî yariya Gorasan û Meydanê êkiş yariyek here giring e. Pêtiviya sîtekê here mezin pê vê tevan li parêzgeha Duhokê. Belê. Pisyara cenabê te çi ye kak Mihemed? Te pisyareka taybet heye? Pisyara min bo doktorî. Dengê wî gelekî. Belê belê. Belê kerem ke. Erê hewa çi qaremanî paşerojê de hene û hewa qaremaniyek heye bo paşerojê ku meydan kirin. Belê, zor zor supas bo cenabê te. Dê paşê hîne ve ser pisyara te. Diktor Heret bersiva çend pisyara da cenabê te behsê wê çendê kir ku li sala 2009 heta vê gavê me yarîzanên gorepan û meydanên hind baştir nînin yan belku her nebin jî yên wekî ku berî 2009. Baş e. Ev e belku salek yan salek û çend heyvek e em keftîne di qeyranekê de her kesekê hatî li cihê te dê rûyîn te xwarê rojane çend ku bername me dibêjîtin qeyranek bi me çêbûye ku em neşiyayîne karê xwe bi duristahî bikeyn. Li 2009 heta vê gavê em bêjîn qeyran tenê ve salek e, salek û çend heyvek e. Eger çi ne ku li 2009 heta vê gavê me yarî zanewît baş e, boçî li 2009 heta vê gavê ew pîte pê nede? Ez ê her zivir me ve ser wê çendê diktor. Rolê hewe çi bûye et hişyarkirina wa kesa de ewên berpirs ku bişên em bêjîn çareyekê li vî babetî bikin. Bawerê me hingî jî bibûre li 2009 bawerê me wezareta werziş û lawan wezareteka serbixwe bû ne wezaretek bû ku digel wezareta rewşenbîrî û lawan. Belê, rastî min vê tiştekî diyar kirim ku sala 2009 em dibêjim ku me yarîzan ser astê hilbijartî Iraqê êke dumahî kes bûye ku mamosta Hazim Mihemed Hesen bûye. Bes piştî hingê jî yarîzan hebûne yani yarîzan ast bilind. Bes neşiyane wî astî pêşkêş ne nexêr nexêr ne negeştine negeşt astê hilbijartiyên Iraqê kesê dîtir piştî 2009 ve bi rastî bêjim. Bes yarîzan hebûn yani sala 2009 û 2010 û heta 2011 jî ez şêm bêjim te yana Duhokê ew bû mawê 5 sal bû dîf êk yê êkemîn yana êkemîn bû ser herêma Kurdistanê yani hemî qaramanî em êkê bûn. Çi ser astê herêmê bûn, çi ser astê bakurê Iraqê ba. Ew 5 sal dîfêk bû em wek yana Duhokê em kesanin êkê bûn. Her çend e Silêmaniyê bîtin bîsteha sala berî me gorapan û meydan hebû wek iyane. Û dibîtin Hevlêrê jî berî me bi çendeha sala hebû. Ya me li Duhokê ez şêm bêjim sala 2000 sala 1900 sala 1997 Yekemîn car li bajêrê Duhokê Duhokê beşdarî kir wekî yane di gora qaremanî gora pan û meydanê yê Iraqê de. Ew jî li Mîsil bû ser astê taze pêgehiştiya min yarîzanet xwe qutabiyet xwe navincî ez mamosta bû li navinciya gare. Qutabiyet xwe li gel hindek qutabiyet behremend xêr navincî bûn û li gel yê îdadiya min me tîmek çêkir. Me zanê qaremaniyeka heye. Me xwe berhev kir bo mawê du sê heyveka piştevaniya yana garet wextî de. Yekemîn car em çûne Mîsil em beşdar bûn û em şiyan pila duê bi dest xwe bîn. Sala eve sala 97ê. Piştîngê em berdewam gel yana gale. Piştîngê sala 2004ê yekemîn car yana Duhokê xwe li gorapan û meydana Duhokê xwe kire xwedan. Sala 2004ê bû. Û li 2004ê me berdewam pê day. Yani 2004ê em wek bêjin kesekê nîbûyn ser astê herêma Kurdistanê ku beşdar bên qaremaniya da yê gorapanê meydan berê yekê Silêmanî û Hewlêrê rastî gelek me çêtir bûne. Bes mawekê gelek gelek Kurd da em şêyan ser van yariya zal bîn an ku kontrolê ser bikin bo mawê 5 sala dîfik em ê têkê bûn. Zor çend cihê destxweşiyê ne. Em ê va peywendiyê wergirîn. Kak Zever êvar baş. Êvar baş. Ser serê min kak Zever fermo. Destxweşiyê te û bernameyê dikim û ez ji dil xêrhatina Doktor Azad dikim. Memnûnê te me kak Zever. Rastî rast. Ez her her ez çi bêjim ez xwînkar bûm li navincî mamostayê min bû ku me kurdî jî doktorê min bû. Belê. Cihê serbilindiyê ye ku ez bin destê kesekî wek kesekî kesekî ku wek destî da bi dîtina min Belê. ez xwînkarê wî. Dest xweşê be cem û bişto bi gere xêra ser çava. Zor zor spas bo cenabê te. Te pisyareka taybet heye kak Zeveril diktorî? Belê dest destpêkê kak Bilbil wekî tu jî zanî ez jî teqrîben rojnamevan tek tenê di rojnameya Duhokê de ya xwendî û berî çendekê qaremaniyekê li Bexda hebû ku parêzgeha Duhokê jî tîma Duhokê tê de beşdar bû. Belê. Renge li gotin û li rojnameyekê de jî hatiye dariştin ev çend e ku tîma Duhokê xwe negihandiye ku berîkerek û qahreman in. Belê. Ew perçeyê piştguh habitine û bo nimûne her di wê rojnameyê de min ya xwendî di wê babetê de wan yarîgera ne ku hikûmeta Iraqê bû xwe avêtina bilind. Bawer bike dengê Kak Zeverî gelek lawaziyê digihîte min. Yanî Kak Zever kerem ke her hal. Belê kerem ke. Kak Bilbil gihişte te? Belê belê kerem ke. Ez bes dizanim yanî boçî ev yarîgere nehatîne agehdarkirin bo kesaremaniyê. Boçî piştguh rast rastiyek vê çendê heye yan ne? Zor zor spas bo cenabê te. Zor zor spas bo cenabê te kak Nîwar ez bêjim gel me. Kerem ke êvar baş. Alo. Kerem ke berêz. Êvar baş. Ser serê min. Xêratina Doktor Azad Ehmedî dikem. Memnûnî te me. Memnûn Ezîzî be Ezîzî sax bî. Bi rastî doktorekê şecî ye û rahênerekê pir xudanşiyan e. Zor spas bo cenabê te. Bas ez memnûn ez daxwaza serkeftinê bo wî dixwazim di jiyana wî de û temenê mayî yê wî. Memnûnî te me. Te pisyareka taybet heye kak Nîwar? Belê lê min pisyarek belê min pisyarek heye. Kerem ke. Min divê pisyar kem kanê Doktor Azad Ehmed li bera cîlekê wî yê gorepan û meydan taybet li bajêrê Duhokê rakete ve yan ne? Cîlekê wî. Pisyara min a duyê. Belê. Yanî ez ez xwe êk belê. Belê. Ez xwe êk ji wan kesan e ku ez bin destê Doktor Azadî rabûyme ve. Ez yarîzanê gorepan û meydan im yê xwendana 700 mîtrî Nîwar Sibhî. Belê, zor spas. Belê, yanî pisyara duyê ew e ku min divêt bêjime doktorî vê cara ku dî bîte rahênerê yana Duhokê yan ne. Belê, zor zor spas bo cenabê te. Kerem ke kî li gel me bû? Kak Yusuf êvar baş. Kak Yusuf êvar baş. Êvara baş. Zor zor spas bo te. Dest xweşiyê li heval berramê heval dikem. Memnûnî te me. Doktor Azad Ehmed Xalid dikem. Memnûnî te me Kak Yusuf. Kerem ke Kak Yusuf. Baş. Me çend pisyarek ji arasteyê doktorî dikeyn û ez hez dikim bêjim dema ku em behsê gorepan û vekê dikin. Belê. Şîn tu Doktor Azadî bêguman çi tê danîna ku li bajarê me diyar in. Nimûne gelek nişene. Em neşên hemî nimûna bêjîn ku li ser astê parêzgeha Duhokê û li ser astê Herêma Kurdistanê û li ser astê Iraqê jî. Pirsyar çi ye kak Yûsif? Lê lê ev ev rike cihê daxê ye ku mirovekî wekî Doktor Azadî ev rike cihê daxê ye ku mirovekî wekî Doktor Azadî yanî ez nizanim boçî şiyariyên gorepanê û meydanê bîr keftiye eger çi bûye ku ev rike Doktor Azad dest ji Yariyên gorepanê û meydanê bajêre Duhokê berde lê her çende ez pê agedar im ku ku ew li gel dîtin. Belê. Zor zor spas bo te kak Yusuf pisyara te geşt. Kak Şivan êvar baş. Elo êvar baş berêz. Serçavên min kak Şivan zor spas. Ez destpêkê bi xêr hatina Doktor Azadî dikem. Memnûnê te me kak Şivan. Ez wek werzişvanek kêmendamê doktorî me. Se serê min. Min vê dane ez pisyarê ji doktorî dikem ka ew werzişa ev xwedan pêdiviyê taybet çawa dibînitin. Anko jê razî ye û min divê din her wisa ez dubare bi xêr hatina wî dikem û kesekê jî hatiye û rêz û silav bo te û bernameyê te. Memnûnê te me kak Şivan. Doktor em dê pisyara vê rahîn. Belê. Kak Mihemed bêjtin qaremanî li Dihokê dê hêne encamdan yan ne? Belê. Li Dihokê we li bere hîn tiştekê bikin? Bi rastî berî demekî bît bo me wê heyvekî bîtin. Olimpiya nîneratiya Olimpiya Dihokê hemî serok êketî kom kiribûn ku rabin bi encamdana qaremaniya ku li parêzgeha Dihokê bêne kirin. Êketiya Gorapan û Meydanê jî bi rastî plan heye ku qaremaniyek bête kirin ser astê parêzgeha Dihokê. Lê mişkîla ji xêrê master her dê ew bîtin ku erê hemî yana tîm hene yan ne. Bes her çi haletekî her çi halekî bîtin ku qaramaniya bîtin dê texîr bîtin biçîte mawê havînê de ji ber nêzîkbûna ezmûnê serê salê. Bes anahiya Xwedê mangê mangê heşt an neh de înşallah dê ev qaramaniya ête ête encamdan û berî hingê mawekê çi nebît her heyvek an du bîtin em dê hemî yana agedar kin ku eger bişên tîmekê bi xwe de destnîşan kin ya tîmekê pêk pêk bînin ku qaramaniyek bête kirin encamdan li parêzgeha Dihokê înşallah. Zor can. Em dê va peywendiya wergirîn paş dê vegerîne ve bersiva biraderan. Kak Sîrwan êvar baş. Êvar baş. Serçavên min. Kerem ka kak Sîrwan. Kak Sîrwan nema. Kak Cûtyar êvar baş. Kak Cûtyar êvar baş. Êvar baştir. Serçavên min kerem ke. Êvar baştir. Se serê min fermû. Em destpêkê xêratina mêvanê ewe dikin. Zor zor spas. Ez wek yarîzanekê Doktor Azadî ji Duhokê. Belê. Ez xetabiyê Meclis Gola Perwerde Werzişî. Dest te xweş. Ez xêratina wî gelek em û destxweşiyê lê dikem û her yê serkeftî bin. Zor zor spas. Rastî rast Duhokê wextê em behsê gorepan û meydanê dikin destpêkê bîra Doktor Azadî dide bîra mirovî êkcar. Ez şên bijîm taca serê hemî yarîzanên gorepan û meydana Badînan e. Zor zor spas Min tenê pirsiyareke bo doktorî hey. Belê. Erê eger yanek hebit dê xwe lê kite xudan wek rahêner yan ne û destxweşî lê dikem serkeftî bit jiyana xwe de. Zor zor spas bo te. Dê xwe lê ke xudan yan ne. Belê doktor. Kak Zever behsê wê cenê diketin. Bêjtin yarîkerên em bêjîn xudan şiyaniyên em bêjîn yarîkerên dêrîn bo çi hatine yaş min beosa bû dirist ay dengê wî jî ne. Ne ez min mewza min zanî rastî. Belê. Gotî hatine piştguh ve havêtin. Behsê qaramaniya hilbijartiyên Iraqê. Belê belê. Berî demekî ma heyva sê de bû ez ê xeletim 26 27 heyva sê. Belê. Qaramaniya hilbijartiyên parêzgehên Duhokê hate encamdan. Belê. Vêca ez wek rahênerê êketiyê pêtivî bû min ferîq pêk înaba. Bes bi rastî ev sal e dibît çend zurûfek ser me dihatin ez neşiyam ku ferîqê lêk dem. Tîmê leyde. Sekreterê yanê Sabahê Sabah Xidrî pirastî ewî gotî ez ê ferîqê digel xwe beme Bexda. Her çend çiku beçî yarîzan hazir nebûn wek min amaje pê da ku ez neşiyam ev sala zî bi zî ferîqê pêk bînim ji ber çend zirûfekê taybet min hebûn rastî. Lê Sabahê çend yarîzan li Sêmêlê hebûn hemî kom kirin û got em dê her beşdar bîn. Yani çi nabîtin sal bî çend beşdarî vê qeramanê min çiku ya rastî wî hindek Sêmêlê hene her ji xêzana wî ne kicit wî ne kuret wî ne yarîzan baş in ser astê Iraqê. Ew yarîzan kom kirin û çûne û gel van yarîzan kiça me behsî kiriye çûne Silêmanî yarî dikirin ew jî gel xwe birin. Lê li rojnamevaneka rojane rastî min jî ew babet dîtî ew ê kak Zeverî behsî dikir ku gileyî li me hatibû kirin wek rahênerê êketiya gorepan û meydanê û her êketiya gorepan û meydanê ya Dihokê jî ku nivês tê de nivêsa bû hinde yarîzanên xwedan şiyan hebûn me li gel xwe nebiribûn û amaje bi yarîzan Nediyar Ehmedî dabû. Rastî jî Nediyar Ehmed berî sê çar saleke rast e qaremanê Iraqê bû ser Iraqê yê êkê bû xwe avêtina bilind. Bes eger eger çibûne ku nehatiye daxwazkirin êk berî hîngê du heftiya qaremaniya Iraqê hate kirin ya yana. Bel. Rahênerê yana Dihokê bi xol heman cerîde îna bixwarê ku beşdar neşiyan beşdar bûn di wê qaremaniyê de yanên Iraqê ji ber ku tîma wa ev ji serê salê were hemî rêniştîne yanî kesê rahênan nînin ev e playekî ve layê duwê jî kak Sabahî sekreterê rastî hikûmetî dime got ev mewza cerîd û saetê xarê got min bi xwe peywendî bi yarîzanî kiriye yarîzanî got ez neşim beşdar bim yanî bo hilbijartiyê Dihokê got çiko min rahênan nînin. Lê ez gelek hêbetî mam piştî cerîda hatiye xwarê heman yarîzanî ya gotiye ya gotiye eger ez birbam da nimirin pîvay jê şikênim yani tiştekê eku bijin berawerdiyek belê belê berawerdiyek vî babet hey herçende her piştî sabah xedirî telefona wî kirî sabah xedirî ev axiftina sabahiye gotiye roja paştir an piştî bi du rojeka telefona got telefona min kir got ez hez kem bêm bes dêm be wek beşdarî. Ne ku nimre ber lê li cerîdê hat bixwarê ku dişêm nimra nimre pîvayê şikênim rastî piçekê yani eku dibêjin cawaziyeka hey mabêna vê axiftinê vê axiftinê de. Zor can e doktor ez dê paşî pitir ser wî babetî axivim û pitir behsê wê çendikên ku hindek yarîzan gelek cara belku tiştekî bi xwe dibêjin û negihiştiye wê pilê belku gelek cara me em bijîn şaşên ragihandinê ji de dîtiye bes de ez va peywendiyê wergirim Kak Sîrwanî dubare peywendî bi me kire re. Kak Sîrwan êvar baş. Êvar baş. Serçavên me fermo. Doktor Azad dikem. Zor zor spas. Doktor Azad yeke ji baştirîn rahêneran di barê gorepan û meydanê de. Erê min pisyarek hebû Doktor Azadî piştî yana do ci hêlay kaş çi egereke hebû. Erê çiyan di gêl dihokê xwe lê nekiriye xudan an jî yanê ji derveyî dihokê meselen Hewlêrê Silêmaniyê. Yani hema çekê ji dîr û ji gorepan û meydanê ya yana. Zor zor spas bo te. Kak Mişîrî dê wergirîn bila ev peywendî nema belê em dê bersiva deyn. Kak Nîwar bû diktor behsê wê çend kir biştin telbere cîlekî dî yê yarîzanên gorepan û meydanê em bêjîn durist key tiştekî wisa telbere. Rastî ya min heke mir tiştekî wisa biketin pêtî vê cihetek hebîtin xwe lê bikete xudan dest pê kê çunkî Tu nûke neşê şolekê encam dê xelkekî bê komkê heke kesek li pişt nebîtin palpiştiyek nebîtin. Belê. Eger palpiştiyek hebîtin belê wela her wextekî em amade ne ku dê biye rahênerê xizmeta bajêrê xwe bikin. Dê biye rahênerê em bêjîn yana Duhok ya Gorepan û Meydanê. Her wê çend we dibêjin bişê dê bîte rahênerê yana Duhok ya Gorepan û Meydanê yan ne tiştekî wisa heye. Piştî vê kargîriyanê ez berhevim. Tu berhev. E belê çunku Xoş. kargîriya berhevkar rastî me nevê gelem babeta vekê. Kak Yusufî behsê wê çendî kir bêjtin cenabê te bûyê dîre ez biçim te behsê hindek egerên taybet kir ku bi te vegirê dayên bêjtin tu bûyê dîrî ji gorepan û meydanê. Ne ez ne neyê dîrim. Ez gelek gelekê nêzîkim belê îhtîmala kak Yusuf Heger tu neyê diyar bî belku tu ji dîr bî çavê em bêjîn hejêker û bînerê werzişê de. Heger tu yê neyê diyar bî, bila tu yê nêzî bî, bes tu neyê diyar bî. Ez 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 bînim îhtîmala yanî barabtir meremoyê ji ew bîtin ku şiyana em dîrîn. Belê. Belê Ekîd. barabtir belê ev e. Eger wekî dî ez her li Kolîca Perwerda Werzişî jî me salana Bo me tu yê li yana dîrî dikir. Belê a. Bo şiyara yana dîrî. Belê. Em ne em ne yana dîrin her yaneka bêşte me em amadeyne her yaneka bîtin li Dihokê bînin bajêrê me bajêrê Dihokê bît ez yê berhevim ez xizmeta gorapana meydana bajêrê xwe bikim. Kak Şivan behsî xwedan pêdiviyên taybet diket. Belê. Bîştin tu çend lê razî, çi werzişa wa gorepan û meydan çawa ye? Çi ferqî heye ez dê wê bêjime te navbeyna xwedan pêdiviyên taybet û evê kesê normal? Belê. Min rêz û silav bo kak Şivanî hene ku êk ji wan kesan kêm endam û yê gelek gelek yê herîs li ser rahênanê xwe nebese û çend kesek bûne ji bilî kak Şivanî huner bûye û Celal e û Kawe ye û Felah e. Bi rastî hezaka gelek gelek zor heye. Li destpêkê kak Hemîdî Serokê Yeketiya Serokê Yeketiya kêm endama li Duhokê de ev babeta li gel min vekir ez piçekê muteredd bûm destpêkê bes bi rastî piştî min reftar li gel wekirî û teamul gel kirî yani zewqekê gelek gelek xweş ez xwe çi cawaziyê nabînim û heza wa û behremendiya wa bi rastî cihê hindiya ku eger eger bes berdewamî rahênan tu wada hebîtin ez wê bawerê me ku dê encam baş dest xwe veyînin. Du pirsyaret êk bersiv da, Kak Sîrwan û Kak Cotyar. Kak Sîrwan bijîtin, çi yana xwe li cenabê te nekiriye Xudan heta vê gavê û Kak Cotyar jî dibîjtin eger yanek hebîtin tu yê berhevî biçî wekû rahêner digel wana de bî. Min ber min ke gotiye her yaneka li bajêrê min Duhokê hebîtin ez yê berhevim. Çunkî eger îhtîmala Cotyar ez a meray çi bî meramayî xêr ewî de belê li derveyî Duhokê hebû bes bi rastî ez neşim li derveyî Duhokê kar bikim. Belê. Doktor em diheyne ser pisyarên xwe. Me binaxeyekî durist, esasek, şengisteyek me heye bo yariyên gorepan û meydan. Her tiştekê binaxe nebît, em bêjîn belku jêwiyê dirêj nebît. Li Duhokê me binaxeyekê wesa heye? Li cihê daxe nexêr. Belê. Sala 2000 û ez ê xeletim 2012 em da pêngaveka baş havêtîn bes Ew sal bû ez şiyana Duhok piçekê hatime dîrê xistin û min teqrîben min dest ji gora pan û meydanê xirê berda bû mawekê bîtin bû mawê salekê sal û nîva pitir. Eger me bername bernamekê can can me danabû li gel Seydayê Rêveberê Giştiyê Bizavên Çalakiyên Duhokê Seydayê Mihemed Hacî pê agadar e zanîtin heta me kitab derê xistbû. Ew kitab me temîm kiribû li ser medarisê Duhokê xirê em da rabîn Di hinde îxtîbarate keyn, îxtîbarate yê taybet besê di gorapan û meydanê. Ew îxtîbarat ji yanî mu'tebedan qîbel Îttîhada Duwelîya gorapan û meydan de şeş îxtîbar tunê ne. Zimnê bes wa şeş îxtîbara û di nav medresê de têne encamdan. Me me li ber bû li destpêkê du jiya bi tenê jê girîn yanî wek wek tecrûbe sala ewilî me got em dê jiyê 11 û 12 saliyê dê wergirîn dê îxtîbarê bi hindî qutabiyekê hebe li qutabxana em em da serşûlkên va qutabxana xwe da îxtîbarata pêkeyn ka da jimara wa bîte çend piştîngî da behremen jê hilbijêrîn demê me de behremen jê hilbijaban bît bibane sadek sed û bîstek me koster bo terxan kiribûn li mawê havînê çawa nûkeyet muzîkê yet heyn seyara wat îno diben û û fêrkene muzîkê demê havînê de em da li havînê ser vane kar kin û piştîngê bo mawê sê heyva em da şên vane Li dîv behremendiya we jêk cida kein, yê di xwardanê cida, yê di xwardan kurt cida, xwardan navin cida, yê dirêj cida, yê di xwehavêtinê cida, yê tiştekî dihavêjin cida. Bi rastî me me bernameyeke gelekê ciwan dana û bes piştî sala 2012 ez hatime dêrxistin şiyana Duhokê heyva sê e ku dibêjin mirovê pîçekî îndîfaa mirovî hate xwarê ez hatime dêrxistin bû mayê salekî salê min dest ji wî karî jî berda. Eger me planet baş hebûn ku Ez şên bêjme te heke ewê planê mirov dîv dîv çûba û sala dîv da şîna 11 12 salî ba me hema her êkî ibtîdayê me dest pê kiriba û me îxtîbarat xwe kiriban ez li vê barê me planeka domdirêj me dana bo ku dibîtin yani bo mawê 5 saleka 6 7 sala dî jî da taze pêgihiştin Iraqê her çi nebî çi nebî 4 an 5 kurê Duhokê di nav da bûn. Diktor cenabê te em bêjin behsê xwendingeha kir û em bêjin evê nava xwendinê de. Heger her kesanek em bijîn li destpêka jiyana xwe hez li ser tiştekî hebît, hindek kesan hebin harîkar bin, berdewam rahênanê pê bikin, guman tê dayîne ku dê em bêjîn paşerojeka cana li wî mirovî derkevîtin. Il parêzgeha me Dihokê yan em bijîn Herêma Kurdistanê giştî besê em ê parêzgeha xwe bîn. Gelek cara dê bêjin wana werzişê pîte pê nahête dan, em bêjîn bîte bên vedan yan hindek wanên dîl cihê wê dê wergirin. Cenabê te jî behsê wê çendê diketin ku lawazî ta radeyekê de bû. Ev lawaziye bo çi vedigerîtin? Ne şarezaya mamostayî, ne durist rêk û pêkkirin û sîstemê perwerdê, ne heza em bêjin xwênkarî dema di polê ve bît hez naketin. Eger bo çi vedigerîtin? Bi rastî berê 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 ez bersivayê bidem min ez evê diyar kim ku di werzişê de ne ne heza mirovî her yekê hezek mesen biçû ez hez çek biyem ez dê ekî dê pêşkevin dibime tiştek. Çimkî nûke werzişî jî eynî wekî meselen bijin hunermendiyê bîtin em neşên nûke kesanekî bînîn çi behremendiya stran gotinê li nik nebîtin yan dengekê nexweş hebîtin. Xurtî bikeyne hunermend. Ne nabê nabê hunermend nexêr. Kesanekî nû ke were asinî bide vê bêje bo min tiştekî çêke wekî zêriyê can bît lemeîtin ew nebîtin nexêr çiku ew saxletin ew saxletin nik zêrî heyn ya welêkirî ku bêjinê ev e zêr e belê ew saxletin nik asinî heyn ya welêkirî ku bêjin ev e asin e yanî ka çi saxlet nav de hene her wisa werzişê jî dibît heke wisa bîtin her kesekî divê dibîte baştirîn yarîzan li dihokê xelekê biçît bo yana dihok û yana zêrevanî biketin yana zaxo biketin sêmêlê biketin Bes nî hemî kes nagihine wî astî çunku ew behremendî nikîn heke hezê tenê Eb mamosta jî ve. Hezê hezê Eb mamosta jî ve yani rahênar ve rahêner ve anê ke yarîzanekî em bînîn behremendiya la yarîzanê 100 metrê nik nebît bila 15 sal dî em ser şol keyn ev her nabite yarîzanê 100 metrê. Çawa bû em mamosta û rahêner û ew xwe hez û ewil ser nebît? Ne tu tu xelet nigehiştî ez dibêjim Me got heke ewî kesî hez ser hebî. Dirist e bes merema me yanî ew lawaziye eva me vê gavê behs kirî li def rahênerî û Ez eşnî ber me bersiva wê. Bi rastî li qutabxanet me li salet notê de salet notê de ez ê xelet nebim ne bes qeyran hebûn. Ablûqa aboriya ducarkî ser herêma Kurdistanê hebû. Û min gelek baş bîr li min têştî, ev qutabî zeverî, ew xwe qutabî bûn nik min baş bîra tîtin, qutabxanê xirê pare lêk dan gel mamostaya, xireka heta min şên topeka basketbolê bikirîn. Bi rastî yanî te her tişt nebû. Me li Dihokê jî nekir, me me firekire Mîsir bo me topekî ne. Derzantir bî. Ne ne hema her nebû seyda. Nebû. Belê heke heba jî corekê xirab bû ku mawê heyvekê pîj ba. Lê nûke Sopas bo Xwedê, sopas bo Herêma Kurd, Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Nûke qutabxane nîne heke saheka baş nebîtin. Heke her çi nebît bor di selê tu wê dirist nebin. Her çisê te bivêtin dê bo te dabîn ketin. Tape heke ji te heke nûke me me para kom key tu şê tapekê bikirî. Heke em bêjin bi zav û çaleke ve heke tape jî nebît her çende her yê teyn. Eger nebî jî êk qutabî şê tapekê bikirît nûke. Êk qutabî yanî hind sî'ra wa giran nîne. Ez xwe dibêjim lawaziya lawaziya master. İşte heke te gotî erê zanist nik mamostayî nîne yan jî mamostayê lawaz e gelek tişt heyn. Mamostaya heyt bît her kuliya xilas kirî heta kuliya jî xilas kirî nav û şahade belê şahade ya ya zehf e. Em tiviya waqiî bêxivî mane. Ekîd. Gelek geleka zehf e ne ya zehf e. Ê dibîtin yanî rêje geleka bilind e ew ê têt wextê xwe diborîntin. Ez ê serahetan axivim. Ew ê ew ê hatî îstîfadê biket û û hindî tiştekê çar sala heyl xwe kom ketin. Ew ê kêm e. Gelekê kêm bû rastî. Gelekê kêm bû bît ne her kulîca perwerda werzişî gelek kulîca yanî em em wisa dibînîn û cihê daxê ye. Yanî hez hezêkerê zanistê yê kêm lê hatî. Ev e layekî ve. Layekî tir ve eger nu kes mamosta bin her ne her ne kesekî hatî ew zanist li xwe kom kiribît dê şê mufa gihînte qutabiya jî. Êkî hey kom ketin bi xwe bi tenê. Êkî hey yo bi xwe kom kir hez ket bide bes nizanît rêk rêkê nizanîtin. Te tivya te rêka wan e gotinê jî hebê tu bizanî dê çawa dê çawa gihînî. Dê çawa gihînî jî hêj tayekê me. Tivya tu wel qutabî ke ew beramberî te jî tu welê ke çawa hez jê biketin. Ev e xir muhîm e. Ez gel em gelek cara bijne qutabî xwe mamostaya perwerde werzişî. Eyn wekî dan emrek ket nav malekê de demê çitet nav nav malê de eger berê tu berîke tu tijî şirînahî tişt bin sekê biçîk xirdê lê kom bin. Lê heket vala bin ştê heko zanist da nebîtin. Hema her kes giringiyê pê nadet. Lê gelek cara heke tijî tijî şirînahî jî vê hebin. Eger tu bi şêwekê can nedeyê heşte naket. Heke heke ez pavij me ber miha bite vê nexêr bes heke heke te li ber şirîn kir ew her wextekê tu li nav malê jûr ketî ew bawer nake dê xwe te wergetin. Lewra heke zanist tif mirovî bîtin êk û tu bizanî çawa gehêniyê do ew wê gavkê tu dêşê dêşê ka çawa mamostayê bîrkariyê çawa mamostayê zanistê çawa mamostayê îngilîzî bît her babetekê dî bîtin. Çend xemê sîh qutabiya wergirî jê dixotin ku hemî fêr bin. Ha wê gavkê ew jî dê xemê jê xwe xir fêr bin û hetme dê hemî fêr bin. Zor can. Ev xema cenabê te behcê ket, ev şirînahiyat berîga hewe de, ev hizir û bîrên hewe. Li skola perwerda werzişiya Dihokê hîn şên û sabgehîn ne xelkî wekî ku cenabê te jê behs kir ku hejê bikin. Tu dibînî hîn şiyane vî ergî ser Bi rastî wek mamostayê skola perwerda werzişî yanî ne ez nike piştevan pişta wê bigirim bî qutabiyê ji wê lê derkevin ew şey bila ew hikmê bidanin bes ez wê bawerê me ku mamostayê skola perwerda werzişî hîç xemsariyê ne bes skola perwerda werzişî hemî kolî cidî hîç xemsariyê wanit xwe danakin. Beştê ku me gotî Ez nizanim meten vî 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 cîlî pîçekê pîçekê heza heza zanistê ez nabêjim nemaye nemaye belê kesane teyn gelek xemxorin gelek mucidin gelek multezim bes rêja waya hatiye xwarê. Zor can. Doktor dihîne ser babetekê dî. Em bijîn gorepan sahe yên yar ya gorepan û meydanê. Divê çawa bin û me hene li parêzgeha Dihukê ku ew em bêjîn daxwaziyên ku hewe divên tê de hebin ku hîn bişên yarîzanekî durist lê peyda bikin. Baştirîn e ku dibêjin seqa meytên ku behremend û û qehreman ji nav bajarê me rabine ve û careka dê veger me ve salat notê me êk gorepana dirist nebû ya 400 metrî me yana zêrevaniya wan weke berîngê bingehê lawa bû bîra min tê te ve rojane yani ne ne bila ne rojane jî bila her sê çar roja carekê ba em çû me xir bera me dana me 400 metrî bi xwe derê xist careka di xirabî te ve da çêkîne ve nê nûke xewna taban xewna me bû ku gorepanaka gora ya gorepana meydanê ya taybet hebî tartan bîtin vê bajarê me dihokê Supasî ve ez li vê dibêjim bi vê amaje pê dem supasî ve parêzgerê Dihokê yê berî nûke mamosta Tema Ramadan bi rastî cihûdê wî pêşçav bûn ku gorepan û meydana ya yana Dihokê kire tartan ne bes ew. Nûke ya bizavin çalakiyê werzişî jî ew jî tartan e û ya Sêmêlê tartan e û ya Dihokê jî tartan e û ya tartan Amêdî jî heye û Zaxo jî heye. Baştirîn seqa ye li parêzgeha Dihokê ku em şên pitirtirîn rêja Yarîzan gorapana meydanê em em bîne pêş çav. Zor can. Doktor em divê peywendî wergirîn vegerîne. Kak Ehmed êvar baş. Êvara baş çawan baş in. Ser çavên min zor spas fermo bira. Xêr hatina Doktor Azadî keyn bo berramê hewe. Memnûnê te me. Ez hez dikim diyar bikim bo xelkê xelekê piştî Doktor Azadî destên xwe ji yariyên gorapan û meydanê kêşay gorapan û meydana Duhokê gelek gelek lawazda ketiyê. Belê. Em dixwazin ji Doktor Azadî careka dî gorepan û meydana Duhokê bizivirî teve. Em hemî pê agehdar în û ew jî pê agehdar e ku ew egerên Doktor Azad pê dîr ketî ji yariyên gorepanê û meydanê heke neşê bêjî cî şivekê yekser hinde telimê heta têka ew eger çi bûy neve welaw gelek yarîkerên bajarê Duhokê dizanin evan egera Lê em hez keyn Doktor Azad careke dî ji gorepan û meydana Duhokê zivrî deve û gorepan û meydana Duhokê wekî berem zivr deve ku munafesa Silêmaniyê û munafesa Hevlêrê û munafesa astên bilindê Iraqê jî dikeve. Dubare destxweşiyê li hewe dikem, destxweşiyê Doktor Azadî dikem, danerê ya yên gorepan û meydanê bajêrê Duhokê. Zor zor spas bi te kak Ehmed. Doktor dê çi bêjî kak Ehmedî? Vê ten tu bi diristayî bêjî te min bû dest jê berda min bo xweşê em ê bêjîn hindek zirofên taybet. Belê waqeeke seyda Doktor Azad Ehmed ez ê xelet nebim. Sala 96ê bi şêwekê ne fermî li gel nandî Dihok bûm yana Dihokê 97ê bi şêwekê fermî ez çûme li gel sala êkê wek mualic tibbî rastî. Piştî hingê nota heşt û nota ne ez çûme li gel wek rahênerê kêrhatina leşî li gel Tepapêy û li sala 2004 tişta ku me gotî me gorapanê meydan jî pêk înayî. Ez dê waqi'eya ve û rastî jî dê û me hez kir ew kesan ew jî yanî ev xwe pêtivî ew jî hazir ban da me şiya bidaş ew jî şiya wan ber dîfa'ê li xwe bikin. Ez dê ema kurtî bêjim her Rahênerekê bête dûrêxistin şiyanekê diviya egerek hebît an encamê wî lawaz in yan jî reftarê wî ne baş bûn gel yan yarîzana yan jî kargêriyên yan jî fermanberên yanê yanê şûk yanî ekîd egerekê wisa bûye. Lê dûrêxistina Doktor Azad Ehmed Xalidî heke şiyana dihok hate wer hate dûrêxistin ez xwe dibêjim ya ya Plandanan bû, belê. Û serokê yanê jî bi rastî dadwerane reftar li gel wê gel wê reftarê belê kê nekir. Çunkî çar yarîzan amade bûn, li gel her du harîkarê rahenenê ew ê li gel min kar dikirin, rêz û îhtiram bo hemiya hene amade bûn. Muzekerek hate nivîsandin, çi hate nivîsandin yan jî pê hate nivîsandin û çi hate îmzakirin ya pê hate îmzakirin. Ferqiyên mezin di va axaftina de hene. Belê min 17 yarîzan Gorapana Meydaniyê Duhokê bûn. Çar amade bûn îmza lê kirin gel her du harîkarên rahênera. Me pêtivî bû serokê yanê di wî demî de. Yani caba me jî ferê kir va ka were rahênerê Gorapana Meydanê pa eve hal û mesele eve ji te ne tirazîne hosa hosa bersiva te çi ye. Ê dibîtin ew diheq ban. Tîva wî gavkê paşinkê heke ew diheq ban tîva min jî got belê ew diheq in min xwe da balayekî. Bes di wê keysê de caba me nehate ferekirin her çend min hazir bû. Her çend min muzekerek jî di wî demî de dabû ka Ehmedê diyar bîtin. Min muzekerek di wî demî de min pêşkêş kiriye nusxeka muzekereyanik min û pêtiviya yanî jeke ne havêt bîte salka gilêşî de pêtiviya nusxek niko hebîtin. Min muzekerek tafsîlî bi tafsîlî min nivêsaye. Ez hez dikim ka eger bine diyarkirin em bêne gazîkirin gel hemî yarîzana pêk ve rîne xwarê. Sekê ka mesele çêbûye. Lê ev wereqe hate îhmalkirin û heta nike caba me jî nefirêkirine û me rêz û îhtiram bo hemî layenekê heye. Destê te xweş. Doktor, em dihîne ser ciyawaziyê. Boçî gelek caran, hemî cara dêbînî tapa pey, fotbol, voleybol her navekî hey gelek li ber behs e, gelek pîte pê tîte dan, yanî gelek cara dê li şaşa bînî. Boçî gorepan û meydan ya lawaz e, li Herêma Kurdistanê li bajêrê min û te Dihokê salê carekê ev qaremaniyeyê têne encamdan. Eger çi ye ku wisa lawaz e, erê gorepan û meydan neşêt wê xizmetê biket ya werzişa dî diket, erê gorepan û meydan neşêtin wê niyasîna welatî bidete welatên derdor û cîhanî ya werzişa dî bi giştî diket. Çi eger in ku ev ferq û ciyawaziya gelek zor yanî heger gorepan û meydan vêrî bîtin werzişa dî gelek bilindtir e û cenabê te çêtir me zanî. Bi rastî çi guman tê dayîn e ku yariya Tapapê yariya êkane li cîhanê xirekê ku ya ji xirapitir wek bêjin şebîtir yani yariya Hejêkerê xwe. Hejêkerê xwe pitir hey em hemî hejêkerê yariya Tapapê ne dîv da bît basketbol têtin em hemî hejêkerê basketbolê jî ne lê li vê de çekêdiyê giringê heye yani pêtiviyê tu delfeta bo xelkekî vekey behremendê tu wa bîne pêş. Ew ên plandananê danin têya bizanin dê çawa her xelkekî xwe lê kene xwedan. Ne bes gora pano meydan. Li vê dihoka me ez ê xeleta min salên 80 vê dihoka me yariya tapa destî jî li ser astet gelek gelek bilind bû. Birayê min Ebdullah Ehmed ew Berniyas Kovan kaptenê bingehê lawa bû ser astê Iraqê dehan û bi sedehan ya qaremanî kire ser astê Iraqê yê duwê wî derketine wî siyê derketine gelek cara ser astê herêmê nav û dengê xwe bû tapa destî tapa voleybolê salit notê gehişte astên gelek gelek bilind yana metîn em hemî pê agadarîn yani gelek yarî yarî berzene vêrê me tiştekê dî hey heke her hosa me her tapa pê basketbolê yani em ê hikmekî dane ser cihêlên xwe hikmekî dane ser ew hezkirin werzişê werzişê Tu yê dibêjî an tu viya tu xwe fêrê tapa pê bikey yan jî basketbolê. Heke tu bikey her duka jî neyê tu viya tu rîne xwarê li mal. Lewra ez dibêjim tu viya mirov hewl datin tu deroka veke yê behremenda xwe re çawa nûke bo hunermenda layên vekirîn hene tu her aletekî amîretekî musîqî hebî tu viya amîreta bo dabîn kin. Yê şêwekar bîtin, yê heza şanoyê hebîtin. Herêkî behremendiyeka nekey xwe hemîna bine yarîzan tapa pê. Lewra tu bîr hindê bête kirin ka planeka planek bête dariştin her çend nebî her çi nebîtin bila yane hemî yana tapanê tapa pê û basketbol eve nebin. Bila yanek hebîtin taybet taybet kurapan û meydan tinê bî. Bila yanek hebît taybet tapa destî bît. Yanek hebît xwe li tapa voleybolê xwe bike dev xwedan. Eger hosa bît min were dê dê ev yarê xirêne pêş pêşkeftin û ew kesê behremendiya wa yariya jî heyn ew jî dest wê yariyê bernadin. Zor can. Doktor, encamdan em bijîn qaremaniyê wekî me vê gavê gotî salê carekê ser astê perwerdeyan em bijîn ser astê parêzgehê. Erê têrbûna wezîfanî tê de heye? Belê. Ser astê perwerdê yanî plana wê ya dirist e. Ser astê perwerdê care salê carekê bête kirin ew ya dirist e. Lê li virê şekêdî hey. Ewa ewa perwerde diketin tîviya hindek kesê dît hen wê temam kin. Her çend e pêşkeftina werzişê me gelek cara gotî her bajarekî kî lê dest pê ket li pêşkeftina werzişa qutabxane. Heke te werzişa qutabxana te pêşê xist otomatîken dê di werzişa wî bajarê xir pêş ket. Bes temamkerek tîviya hebîtin. Her dibêjim. Ê tîviya nû ke piştî wê mete qaremanê dê dikirin ya ser astê perwerda. Piştî hingê tîviya tîviya bingehên lawan qaremanê xwe hebîtin. Da da ew yarîzanê beşdar bûyî yê qutabxana da piştî hingê wê dê qaremanê ka de ya bingehên lawan. Piştî piştî wê tîviya tîviya kî kîş rolê xwe bibîntin êketiya gorapan meydan ya wî bajarî tîviya tîviya wê jî qaremanê xwe hebîtin. û li piştî wê şnîka ser astê herêmê jî bitekin. Heke welê hat ev e yarîzan çi nebî çi nebî çar qaremanî kirin. Lê ya ji xirê giringtir ev e. û pêşkeftina gorapan û meydanê li her bajarekî bît û li her welatekî bîtin. Me hinde hinde qaremaniyê dît hên TV ew bêne encamdan da da bête pêşketin. Her her yariyekê sistemê qaremaniyê xwe hên ku tu şêweriyê pêş bixî. Ya gorapan û meydanê xwe nûke li astê Iraqê jî ya hey. TV ne tu qaremaniyê bikî. Çi ne çi ne bîtin TV te şeş qaremanî hebin. û tu wê qaremanî de milmilaneyekê heye dibêjinê Ecaiz el Kubra an jî xelatê mezin. Xelatê mezin kel ya cîhanê çi dibêjinê bêjinê dewrê elmasî berîngê dewrê zehebî bû 12 dewr bûn ke bû 14 dewr ya bû dewrê elmasî heke xwedê hez ket 15 heyvê dê dest bikin li du dest bikin. Ew çawa ye seyda? Nikeke me li Herêma Kurdistanê me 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 got em dê ev sala şeş qaramaniya vegeyn. Eva şeş qaramaniya her yarîzanekî mafê hey her şeş beşdar bî û mafê hey ji çara û ji çara kêmtir nebîtin. Baştirîn çar encamê di kom key. Wê gavkê dibite baştirîn yarîzan derkê ser astê herêmê. Tiviya ew bête xelatkirin xelateke gelekê mezin dawî pal de nimrit baş berê nimrit pêvay û xelat gelek baş. Û û li vê vêrî jî diyar min divê diyar ke ku ne bes tiviya ew bête xelatkirin. Divê ew bide xelatkirin û rahênerê wî. Çiku çendeha cara qehremanî hal vê Kurdistanê hatine kirin, nimrit pîvay me şikandin, yarîzan me nimrit pîvay şikandin. Da yarîzanê ne xelatkirin û rahêner êk cara bi tenê jî nehatiye xelatkirin. Baş e ev nimrit pîvay heke têne şikandin tiviya belê lijna Olimpiyê tiviya ew an ew kesê van yarîzane xelat kin. Bîrê xwe bikene ve xwe ev ev encamê hatiye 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 berdest, ev encama xwe ji valahiyekê nehatiye. Xwe hinde kesan pişt vî encamî hebûne. Zor can. Doktor, dayê me berev dîmahêkê ve çît, pisyarên me jî gelek bûne. Lê eger cenabê te pisyareke em bêjîn yan peyveka dîmahêkê hebîtin, tu şey kerem key. Yani Xelas, wextê me xelas. Ev e dîmahêk peyva cenabê te. Belê. Bi rastî min vê her careka dî li dûmahêkê bêjme ve. Diviya em plandananeka baş me hebîtin û ya heko bêjin ya ruşd bîtin. Û gelek gelek ser astekê zanistî hebîtin. Heke me heke me bivêtin me me bivêtin em kesana bigehînîn û yarê goropana meydanê em pê gelek pê pêş bêxîn. Û ya ji xirê girîngtir ke peyveka geleka kurt em ew kesan in xudan şiyan a kesan in guncay dane cihê guncay. Ev e ji xirê xirê dirêztir e. Belê. Û êk axifina dî min ez diyar kem çar xala her erdekê te vêtin tu qaremana û ser astê gelek gelek bilind Tu tu çêkey? Êk, te kesanan behremend vên, çiku gelek caran vê dihokê xelkekî digotî hema ew yarîzan ber deste xir ew xwe qehreman bûyne. Xwe heke qehreman nebîtin ekîd em jî neşên baştir lê bikin. Ekîd. Me benû ke me be ameja pê da belê. Te kesanan behremend pê divên ew êk. Yanî ku yarîzan bîtin. Ya duwê te hinde kesan vên ku heko dibêjin însanet akadîmî bin û ilmî bin. Ev û xîbre jî hebîtin ev e du. Ya siyê te îmkanatê madî hebin. Û ya çarê û ya du mahêkê te kargêriyeka werzişiya zanistî vêt. Ev her çara nebê çiko nûke stratêjiya serdemane ya zanistiya ya ya zanistê rahênanê ev ê dibêjtin. Ev ça her çare te nebin te çira pêşkeftin navê te werzişê de. Zor zor spas bo cenabê te Doktor Azad ku te ev rûke mêvan bûy gel me rûniştin gel te cihê serferazî. Ez spasiya we dikim em mêvan da Zor zor spas. Gelek memnûn. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmahîka xeleka ev rûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Heta em û hîn û xelekeka diya vî bernamey jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bim xatira we.